Şerê Helebê xwînawîtirîn wîzgeha şerê navxweyî yê Sûriye bû. Di vê hefteyê de hatiye qonaxa dumahîkê û hêzên rejêma Esedî şiyayne dumahîkê bi ezmûna çendîn sal e ya grûpên çekdarên neyar bînin. Gelek ji çavdêrên siyasî wisa dibînin, bi dumahîkhatina şerê Helebê nexşeyê siyasî û serbaziyê şerê navxweyî yê Sûriye dihête guherîn. Hevdem ev serkeftine ya hêzên Sûriye û hevpeymanên wê pitir ezmûna siyasî û serbazî ya rejêma Esedî bihêztir dikin. Di nûtirîn daxuyanî de Beşar Esed, Serokê Sûriye ragihand, rizgarkirina Helebê ramana bi dumahîk înana şerê Sûriye nagihînît, belê wîstgeheka giring e bo bi dumahîk înana şerê Sûriye. Herwesa rojnama New York Times ya Amerîkî jî di raportekê de wesa dibînît, ev serkeftina hêzên Esedî We kiriye ku hezarehan welatiyên bajêrê Helebê birevin û hêzên opozisyonê jî neçar dibin berev bajêrên dî biçin, eve jî mezintirîn şikestin bo ku rê bi rê opozisyona Sûriya bûy. Hevdem piştî şer û lêkdanên dijwar di navbera opozisyona Sûriya û hikûmeta wî welatî, rewşa mirovî li bajêrê Helebê bi temamî xirab bûye. Lewra welatiyên sivîl yên nava bajêrê de bizava bi cih hêlana xaniyên xwe kirin û jimareyeka mezin jî ya welatiyan bajêrê xwe bi cih hêlan, ev ew serbarî wê yekê ku tûşî birsiyatiyê û sermayê bûn û li ser cadeyan jî termên çekdarên opozisyonê welatiyan û serbazên hikûmetê têkel bûbûn, hevdem hevalên Sûriya jî di bizavên berdewam de nebû bi dumahîk înana şerî û agirbesta berdewam. Belê, bizavên wan serkeftinê nebûn û opozîsyon û hikûmetê jî ê ku du tohmetbar kirin bi şikandina agirbestê û di nava wan jî de qurbaniyên êkê gelê Sûriya ye. Her wisa Neteweyên Êkgirtî jî daxwaz ji hikûmeta Sûriya kir ku rêkê bi tîmên hewarhatinê biden, birîndarên nava bajarê Helebê veguhêzin bo cihên aram û çareseriyê bo bikin. Her derbarê opozîsyona Sûriya di nava Helebê de şarezayekê peywendiyên nêvdewletî dibêjît, Tirkiye opozîsyona Sûriya li bajarê Helebê firote welatê Rûsya da ku wan çekdaran li dijî Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi kar bînin.